به هەلکەفتە 115 سالڤەگەراش دایکبوونا باوێنەتەوا کورد بەرزانیە نەمر ئەنجومەنا نیشتیمانی کورد لە باژارێ قامشلۆ سمینارێک لەدارخست. سمینارە گۆگەلێک کەسایەتیەن سیاسی و جوواکی و ڕەوشەنبیری ێن باژارێ قامشلۆ لێ ئامادە ببوون bi Siruda ey reqîb dest pê kir di dûvre gotina Encûmena Niştîmanî Kurdî ji layê mamoste Mihsin Tahir hate xwendin ku bawayekî berfireh li ser kar û xebata berzaniyê nemir hate rawestandin. îro rojbîna nemir Mella Mustafa Barzanî ye. Ew qama got her wextî her demî berî her tiştiyên bêjin got netewa Kurd got pê hat naskirin yan got em dikarin bêjin nasnama gelê Kurd e. Her wiha di beşê duyemîn ji semînarê nivîskar û helbestvanê mezin Konê Reş bi awayekî berfireh li ser kar û xebat û jiyana bavênetewa Kurd rawistiya û li ser xalên herî giringê ku berzaniyê nemir têde derbas bûye bi awayekî berfireh rawistiya û aqibî. Berzanî semyanekî sembolî ye ji neta û niştimaniya Kurdistanî bi tevahî re ji ramanên Kurdî yên pêşverû re. Radeyekê hêjî pêdiviya me bi kesên mîna wî heye her û her wê hebe û wê navê wî wek semyan ji niştiman perwerên Kurdan re bimîne. Rêbaza Mirzanî, Rêbaza Barzaniyê Nemir hetam hebin. Rêbaza Barzanî a Kurdîtî a pêkanîna mafê milletê Kurd e xebatek dûdirêj bo milletê Kurd pirê jiyana xwe di xebatê de û şoreşê de derbas kir wek pêşmerge kêleka pêşmergiyê xwe ji bo pêkanîna mafê. Rojbûna Barzaniyê Nemirê û çardê avdarê me ev şahiya li dar xist ji bo wî di bîra xwe bînin wek şerokekî û rêberekî Kurda û Kurd gelek xidmet û kar û xebat ji Kurda re kir û jiyana xwe tev hemû di ber Kurdiyatê de û di ber milletê xwe de. Navê Barzanî bûye nasnama milletê Kurd li her derekê li cîhanê. Ji ber ku dîroka milletê Kurd û hestên netewî yê millet bi navê Barzaniyê Nemir ve hatiye girêdan û wê her bimîne sembolek ji sembolê kar û xebatê li ba tevaya milletê Kurd. û çi destkeftên got Kurd di pêşe rojê de bi dest bixînin ew ê berhemê kar û xebat û rêbaza Barzaniyê Nemir bin. Sebrî Fexrî, Ar Qamşlo.